Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Berê em dest bername xwe bikîn bûyerekî xemgîn eva du sê roja me bihîst. Parlamenter û nûnerî heyeta Dem Partî yê Îmraliyê Sirri Sureyya Önder bi krîzekî dil re rûberû ma. Hêvîdarîn ev ne êrişek ve li dijî pêvajoya aştî ji ber ku gelê me pêvajoyên wisa pir jiyan kirîn û ev pêvajo ji nêz ve bûyerê eleqedar dike. Bi vê armancê bi hêvî û bawerî armanca şikênandina tecrîd û ji hal rakirina sîstema Îmralî û azadî ji Rêbertî re çareserî ji pirsgirêka Kurdistanê re li Bakurê Kurdistan ev nêzî du salan e gelê me di nava çalakiyan de ye. Ev çalakî çalakiyekê herî dirêj ya vê civakê ya wargeha Şehîd Rûstem Cûdî ya nêzî du salan a ojot. Her wiha ev çalakî dengvedaneke pêşî pêşengtîkirineke ji bo ji Rêbertî re azadî, ji Kurdistan re çareserî ji bo hemla dostên gelê Kurdistanê dayî destpêkirin. Bi ser vê esasî pêvajoya 27 Sibatê Rêbertî dayî destpêkirin em wek civak, civaka Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî ve hemû hêza xwe ve piştgirî dikin û di nava tekoşînê de in. Ev pêvajo qonaxeke nû, serdemekî nû daye destpêkirin. Serdemek qepat kir, yekî nû da destpêkirin. Di vê serdemê de hemû endamên vê wargehê xebatkar û tekoşînvanên vê pêvajoyê ne. Em wisa dizanîn eger çiqas dewlet bi erênî nêzîk nebûye heta niha gav navetiya, tenê alî lêvkirinê de çend gotinan wisa dixwazin pêvajoyê dirêj bikin, demê re dirêj bikin. Di alî gelê me de, di alî rêbertiya me de, hemû tevgerên gelê me de ev tekoşîn bi her awayî tê meşandin û em wezîfa xwe dizanîn. Ji bo vê yekê heta dilopa xwe dawî em ê piştgiriya vê yekê kîn, em xwedî îrade ne, xwedî bawerî ne, xwedî îdayên ku em ê vê pêvajoyê bi hev re ser bixîn. Pê ev pêvajo kesek winda nakir, her kes tê de qazanc dike. Ema eger beramberî meş di nava hewldanekê guherîn veguherandinê de vet, qanûnan sererastkirinê de vet, ji bo vê yekê ev pêvajo wê bikeve ser rê. Heta niha maalesef dewlet wek dewlet gavekî wisa erênî neavetiya. Em vê cidî rexne dikîn. Yalnız em ewa xwe dikîn, em wezîfa xwe dikîn, di vê çerçevê de em ê karê xwe bimeşênîn heta em bigihêjinî serkeftinê. Bi vê minasebetê em dubare dibêjîn bijî Rêber Apo, bijî Rêber Apo, bijî Rêber Apo bê serok jiyan nave. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nave, bê Serok jiyan nave, bê Serok jiyan nave. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nave.